Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silafên Xwedê li we bin. Ev dem û hemî demê we xweş bin. Em bi we re ne, ez Mela Ebdulkerîm, rojane li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Hûn li me temaşe dikin ser weşana zindî. Ê bixwaze têkiliya me bike ji riya komentekê re, telîqekê re bera pirsa xwe bişiyêne em bibînin inşallah em ê bersivayî bidin. Ê bixwaze jî di riya WhatsAppê re jî biaxife ser nemra 093 82 80 81 4. Ser vê nemrê hûn karin me re biaxivin. Înşallah em karibin xizmeta we bikin. A niha beriya em îro mijara me ser fewaidê rojiyê ê nahiya nefsî de ne. Lê belê beriya em herina mijarê em ê herina navbera kurd û ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM car dî hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala taata we qebûl bike. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike înşallah Teala. Xwedê Teala va rojê Remezanê ser me we bike xêr û fereca ji ummetê tevî re û ji misilmana teva re li hemî cîhanê. Îro mijara me ya îro ser ew fewaid nefsî ye. Asarê nefsî ê rojiyê li ser însanê misilman ew însanê rojî girt. Taban destpêkê ez dibêjim Xwedê Te gotina Rebbil Alemîn Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam. Yanî di ulemayê me dibêjin dibê wextê ku Xwedê Teala rojî ferz kiriye ew çi emrekî Xwedê Teala çi îbadet ser me ferz kiriye Em ême ji me metlûb e inu em pêk bênin. Sewaen em nas kin çi hikme li pey heye yan çi feyde li pey heye yan nîne. Ji me tê xwestin inu em bikin. Fe piştre me nas kir ew fewaid û ew hikme baş e. Lê heger tu nas nekî ne manayê tu bê wela heta ku ez nas nekim ez ez rojî nagirim yan ez wê îbadetê nakim. Fe Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablîkum. Kutibe bi mana ulema gotiye furida, ferz e ser we û pêxember daye xuyakirin aleyhîsselatu wesselam ino ruknek ji erkanê îslamê ye. Yanî stonek ji stonê îslamê ye. Fe Xwedê Teala dibêje yanî ême divê em we umirtu en a'budallaha muxlisan lehu dînî. Fe em em bil asl em ji bo îbadetê çêbûne. Yanî însan çêbûye ji îbadetê re çêbûye. Xwedê Teala gotiye di Qurana Pîroz de Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budûnî. Fe Xwedê Teala dibê hûn çêkirine ji îbadeta xwe re ji bo xatirê hûn ji min re îbadetê bikin. Fe wextê ku piştre me nas kir ew hikme Çi ye ji vê îbadetê, xaseten ha em di meha Remezanê de ne û em behsa rojiyê de ne, fe baş e. Fe rojî nayê veşartin ino fewaidê wêna gelek hene. Yanî çi fewaidê dînî bin, çi fewaidê ruhî bin, fewaidê îçtîmaî bin. Civakî, fewaidê sihhî bin, meselê ser sihheta însan. Ev heme fewaid tê de hene. Lê belê îro me got ber ser nahiya nefsî bê, bi îtîbar berî niha me behsê nekiriye û mesela nefsî gelek muhim e li cem însan. Ji ber ku însan bi yanî rihe û cesed e. Ew em bêjin nahiya nefsî em bêjin û cesed. Fe rojî çi dike ji însan di meha Remezanê de? Dibêje ew tedrîbekî ji însan re ye tedrîbekî îcabî ye. Yanî tedrîbekî însan fêr dike ser tiştên baş, tiştê yanî ser sebrê, ser anha wek wê merwerê. Fe dihêlê însanek çêbibe însanekî wilo mutewazin. Çimanê? Ji ber ku feyda rojiyê li cesed heye û li rih heye û însan cesed e jî û rih e jî. Fe tewazunekê çêdikê neqebîna ruh û cesed her du ka de. Ji ber wilo jî Pêxember aleyhî selat we selam kiriye ji sunnetê ino eyyamil bîd em rojî bigirin. Ulema tê de gotina el icaz el ilmî di vê mesela el eyyamil bîd de gotina gotina 13 û 14 û 15 ev ê wextê ku heyv dikemilê. Fe li vê derê çi çêdibe? Tiştek çêdibe di avê de navê ne el med wel cezr e. Med û cezr di avê de çêdibe, di behra de çêdibe, di muhîtata de çêdibe, di çema de çêdibe û bi îtîbar însan serê sedî 70 heta 80 ji cismê wî ne av e. Yanî zêdeyî heftê serê sedî cismê însan av e. Fe ew med û cezr yanî di ser cismê însan jî çêdibe û û zerweta wê ne wextê ku di di heyv dikemilê hingî zerwet dibêjin el med wel cezr. Fe wextê ku tê yanî însan wextê ku zikî dagirtî bê û meda wî dagirtî bê dibê tesîra wê wê xirab bê li ser. Fe wextê ku zikî yanî vala bê û bi rojî bê dibê yanî tesîra wê med û cezr serê sivik dibê. Ev na ulema gotina yanî ev îcaza ilmî di mesela eyyamil bîd de, rojiya eyyamil bîd. Ya dî jî rojî dihêlê ku însan yanî debta nefsa wî werê kirin, debta şehwê ya, debta exlaqa ya, Dabta etbaa ya tibê wî ne yanî jê re dabt dike. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selat weselam gotiye ya me'şer şebab men istataa minkumul ba'ete felyetezewwec we men lem yestati' fealeyhî bissewm feinne's-sewme lehu wica. Dibê gelî xorta, hedîsa pêxember dibêje eleyhî selat we selam, dibêje dibê ê ku ji we karibê nefeqa zewacê û mesarîfê zewacê û karibê malekî vekê û ser zarokê xwe û ser pîreka xwe serf kê bere bizewcê yanî ne zewaca xwe neexirênê. Gotiye wextê ku nikaribê, teyib însanek nikarê, gotiye fealeyhî bissewm. Sewm çima got ya Resûlullah? Got feinnehu lehu wica yanî wîqaye. Yanî ew roj jî wî dihemênê. Hinkî debtê çêdikê di mesela heta şehwetê de. Şehwa wî ne debitênê. Ji ber ku şehwe wextê ku zik yanî dagirtî bê û însan têr bê bêhtir şehwet herikê û çiqa însan birçî bê û zikî vala bê bêhtir jî ew dabta şehwa wî na tê kirin. Ji di nahiya nefsî de dîsa rojî dihêlê ku îradeta însan qewîn bibê. Xurt dike. Ezîme ezîmê li cemê çêdike. Me'lesef gelek ji me hene gelek hene dibê rojiya xwe yanî bi xewê derbas dikin û bi keselê dibê wela va wacibek heye li filan deverê wê bê wela ez bi rojî me. Weke eno rojî men'a wî ji wacîbata dike ew bi rojî yanî divê hema rehetiyê bistênê. Weke dibê di mal de rûniştî bê û mukeyîf şexal bê û û bes. Rojî heyva îçtîhadê ye, heyva taetê ye, heyva meha ku te cuhdê xwe hemikî derxê. Tu pê zanê gelî temaşevan û guhdarên hûn di meha Remezanê de Xezwa Bedir çêbû, ewel xezwa di Îslamê de di meha Remezanê de bû. Yanî negotin wela em bi rojî ne û meha Remezanê ye em naçin şer. Çûn û bi rojî. Fetih Mekke wextê Mekke vebû Pêxember aleyhî selatû weselam fetih kir Mekke ew jî di meha Remezanê de bû. Fe yanî Remezan meha himmetê ye. Meha yanî ku te îrada xwe xurt bikê û mesele hemin tera nefsî ye ha ji ber wilo îro em di mecal em yanî di mecalê nefsî de em dişexilin yanî mesele hemin nefsî ye. Yanî însanek aniha belkî mezin e û ne nexweş e. Û ne uzra wî heye û ne misafir e lê difitirê, rojî nagirê. Çima? Wallah ez nikarim. Teyib baş e. Bilmuqabil zarokin hene wallahî sefê di duwan e, sefê yekê û di duwan e. Yanî emrê wan şeş heft salî ye wallahî rojî digirin. Îzen mesele mana wê ne mesela karî ye û nekarî ye. Mesela eno îrade li cem wî nîne, îrade bil esl nîne eno rojî bigire fe ezîma wî ne Alîkariyê ji Xwedê naxwaze, dilê wî na naxwaze ku rojî bigire û îbadeta Xwedê bike. Xwedê Teala jî wî na diwekilêne nefsa wî na. Xwedê Teala wî na diwekilêne nefsa wî na alîkariyê û quwetê nadiyê de. Fe însan gerek ez sadiq bim ewel çî bi Rebbê xwe re, sadiq bim bi nefsa xwe re, sadiq bim bi kesên dora xwe re. Fe mesela heme girêdayî ye eno ti xwe biheyênê. Eno ez karim. Wextê ku tu bêjî ez karim wê Xwedê Teala alîkariyê bi te re bike. Tu bêjî Allahumma a'inni ala zikrike we şukrike we husni îbadetike. Alîkariyê min bike ya Reb. Xwedê Teala wê alîkariyê bike. Yanî ev neh deh salê dawî ser me re derbas bûn. Heme di zehmetiyê re me rojî derbas kir. Rojî me girt. Di meha Temûz û Tebaxê û meha niha û heşta û hefta û şeşa û pênca hemî jî me hê germ bûn. A bilakis a niha em heta niha va hê yanî çakê tê stûr li me ne û hê yanî em sopê xwe darin. Heta niha hê dinya cemidiya. Va va baran îro maşallah gelek baran hat. Îden me hê çile ye. Fe îden rojî yanî mesela Xwedê Teala digerênê di salê de di xîlalê sih û sê sala de dewra salê digerihê meha Remezanê di heme di biharî re derbas dibe û di payîzê re û zivistanê de û di havînê de Xwedê Teala ji hikmeta wî ino gelo ka hûn hûn ê karibin yan hûn ê girin wele hûn nagirin. Ji ber ku ne wela hema ku ez bêjim xweş bê ez ê bigirim yanî ku ez tî nebim ez ê bigirim yan ez birçî nebim yan ez karibim ez ê bigirim. Na ti ferz e ser de kutibe aleykumus-siyam yanî furida. Fe ewna Remezan tê îrada te xurt dike ew ezîmê li cem te xurt dike. Û metlûb e daîmen însanê misilman yanî îrada wî na xurt bê. Yanî xwedî himmet bê. Wilo şîmeta wî hebê, murueta wî hebê. Na yanî wilo pepûk bê, wilo xwe îstislam bike ji kislaniyê re. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, Ethqelu salatin alel munafiqîn Salatul Fecr. Çimanê himmeta wan nîne rabin ji wê nivînê ku rabin destmêj bigirin û li mêja fecrê bikin. Yanî gotiye ethqel salat, mêja herî giran ser wan e mêja fecrê ye. Ve îza Xwedê Teala di Quranê de gotiye ve îza qamu îla salatî qamu kusala. Wextê di rabin li mêj kin wilo kislan in yanî wilo ew himmet li cem wan nîne. Wextê ku hineka dêlê kir were dengê ezanê kir Allahu Ekber heyya ala selat heyya el felah wilo rabê berê xwe bidê îbadetê wilo bi neşat bi hêz bi quwet evna el mu'minul qewî xeyrun we ehebbu ilallahi minel mu'minid daîf. Bera ez ji wayê qewîn bim, ez ne ji wayê zeîf bim wilo mirî bim. A dî jî rojî di nahiya nefsê de çi dike? Silûkê însan kontrol dike. Yanî dikeve di bin tehekumê de. Beriya hingî yanî me got silûkê wî na belkî newên debitandin lê meha Remezanê de Ji ber wilo Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Îza kane yewmu sewmî ehadîkum fela yesxeb wela yerfuth we în sabbehu ehadun ew şetemeh felyekul înnî imru'un saim. Heta ku hinek yanî xebera bêjin te ew haşa sixêfa bikin te, tu bêjê ez bi rojî me. Yanî tu silûkê xwe tu debt dikê. Te yanî însan carna karê qehra xwe derxê ew ew yanî xedeb di nefsa xwe de derxê û dernaxê ji bo Xwedê Teala. Fe roja qiyametê di bakinê de ala ruûs el eşhad di bakinê de ew ê ku karîbû yanî wê qehra xwe derxê yan wê meselen muşkilekî bikê. Welew ser heqiyê jî welakin xwe girt ji bo xatirê ji bo xatirê Xwedê Teala. Roja qiyametê di bakinê de dibê derbasî cenetê bibe di kîjan deriyê di cenetê dixwazê derbas bibe. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Leyse şedîdû bisur'a. Ew ê qewîn ne ew ê ku wilo mesrû bê hema ji weke em kurmanc dibêjin dibêj peşkek av dixe niqê. Na. Ve inneme şedîdu lezî yemlîku nefsehu indel xedeb. Ew ê xurt, ew ê bi hêz û bi quwet, ew ê mêr, ew ê ku wextê yanî yanî werê qehr werê pêşiya wî ne xwe bigirê. Silûkê xwe debit bikê. Yanî hey ji gotinê xwe hebê, gotinê xwe yanî neavêjê. Hinek hene bil'eks in. Yanî evana rojiya xwe tiştek feyde ji rojiya xwe nedîtine. Ku rojî digirin exlaqê wan teng in, bêhna wana nefere ye, tu nikarî nêzîk bibê, tu nikarî gotinekî pêr bişexilî. Zarokekî belkî ji hereka zarokî belkî mişkilekî çêbikî. Ji teserûfekî piçûçik belkî mişkilekî çêbikî. Ev na te feyde ji rojiya xwe nekiriye. Ew wî mana rojiya xwe nas nekiriye. A dî jî însan şeirênê bi mesûliyetê. Mesûliyeta wî ser nefsa wî na, ser kufletê wî, ser zarokê wî na. Heta wextê ku zarok tê digirê rojî yanî xwe dibîne weke mezina ye. Ew zarok tê weke bavê wî diyayî bi rojî ne, zilam bi rojî ne, xalê wî, amê wî, birayê yê mezin ew jî xwe dibîne ew jî weke wa ye, ew jî nekî mîwana ye. Fe yanî îbadet însan dişeirênin bi mesûliyetê. Çi limêj bê, çi rojî bê. Heta ez dibêjim ev zekatil fitr gelek cara ez dibêjim ino ti zaroka xwe bielmêne ji niha de. Yanî fitra heye ew kefarê rojiyê bixe destê zaroka xwe de. Ew bêje zarokê xwe. Sewaen xort bin yan piçûk bin, bêje wana bê bixe destê we de, bê baba vê sedeqê her bide, mêzê yekî feqîr heye li ku dirê, tu nas dikê here bidiyê de. Ev telîm e, ev ji niha ve tu wî fêr dikê, tu wî na dielimênê. Pirsek heye Ji Lara Yûsif dibêje Seyda kefara rojiyê çê dibê meha Remezanê tevî derkevê yan dihkê talî ew her dih roja pevra ew kefara efwen kefara gotiye kefara rojiyê baş e ku her rojek bi rojayê te derxî û tu li pêş jî bidê Ji destpêka Remezanê de ve çêw dibe û tu bihêlê her deh roja, deh rojê ewil çûn te deh roj derxistin, deh rojê duwa çûn te deh rojê dî jî derxistin, deh dehkê talî te her te berî eydê te ew jî derxistin, bi hemû haleta çê dibe. Yanî wextek muhedded nîne heta însanek pêr nebe jî di Remezanê de karê piştî Remezanê bidê. Kefare ne wek fitrê ye. Fitra divê berî mêja eydê bê. Ku kete piştî mêja eydê de nema bû fitra bû sedeqetul fitr. Fe innema wek Pêxember aleyhî selat we selam gotiye, Men teseddeqe qeble selatil îdî fehiye zekatun meqbûle we men teseddeqe ba'de selat ba'de selat yanî selatil îd fehiye sedeqetun mines sedeqat. Illa ku xwe ji bîr kiribê, ev na rufi'a an ummetî el xeta'u wen nisyan we ma stukrihu aleyhî. Firyal Şêx dibêje, dibê kefara rojiyê jî îsal, kefara rojiyê îsal yanî miqdarê heger qesda te di ber ê nexweş de ê ku nikaribê bigirê 10,000 in. Yanî ad'af eqel el qîme yanî dikaribê zêdetir bikê 15 û 20 hê çêtir e. Lê fitra ne kêmî 25 hezara bê. Fitra Remezanê ya ku carekî tenê derxê di salê tevî de ev car e. Yanî 25,000 ne ew meblexê gelek mezin e yanî. Yanî dolarek û tiştek yanî îro hemû tiştê me bûye hesab bi dolar yanî. Fe ana li Ewropa yanî fitra par deh euro bû. Ez goman belkî îsal jî belkî nefsa wî meblexî ye. Dewlet her insanek wê gorî dewleta xwe wê derxê. Çê nabê meselen insanek zarokî na ji derve na bêjê bê ez ê li vir awe bidim. Tu li vir bidê tê gorî wir bidê. Yanî deh euro na dikê 150 hezar, 160 hezar tê 150 hezarî derxê. Gorî wê dê ne gorî vir. Fe haşa hîle li Xwedê nabin. Meza li wê dê wê gorî wir bidê. Perê wir distêne wê gorî perê wir bidê. Ne gorî perê me ê mirî bê qîmet wê wê Sûrî gorî yê Sûrî wê bidê. Na. Gorî perê wir. Heta Sûrî bidê jî wê yanî qedirênê bi gorî ku li wir hatiye heddandin. Bêjim belê. Ji heger pirsindî hebin ji me re werê inşallah em ê pêre pêre em ê bersiv bidin inşallah teala. Adî jî Remezan rojî li cem insan ev bêjinê de mucahedetin nefis. Însan divê ala tûl fî cîhad me'an nefis bê. Yanî mucahedê bi nefsa xwe re bikê. Wennefsu kettiflî, ê şair dibêje, Wennefsu kettiflî in tu'ellimha hubbe rida'atî ew tuftimha yenfetimî. Yanî tu wek zaroka şîr, çi qat tu wî bielmênê şîr, yanî wê emrî bê çar sal û pênc sal belkî hê dawa şîrê diya xwe dikê. Lê wextê ku tu wî şîr qut kir, xelas. Wê ewidê. Fe nefis jî wilo ya. Nefis wek peza ziyanoker a. Ku te hevsar jêr berda wê berê te bidê helakê. Lê wextê ku te hevsarê girt û te hey jê hebû, Yanî sehabê Pêxember aleyhî selatû weselam yanî xezwe û mearik û şer li cem wan cîhada biçûk bû. Cîhada mezin ew cîhada nefsê bû. Wextê ku divegerahin ji xezewata digo Recana min el cîhad el esgar île el cîhad el ekber. Cîhad el esgar şer e, şerê şûr bû û zehmetî bû û kuştin bû. Île el cîhad el ekber. El cîhad el ekber cîhada nefsê ye. Ku dikaribê nefsa xwe, tu cîhadê bi nefsa xwe re bikî, mana tu şexsiyata qewî ne, mana tu te xurt î. Adî jî Rojî yanî di nahiya nefsî de sebrê li cem însan çêdike bi rengekî yanî emelî ne bes bi gotin. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Ve Remedanu şehru sebr ve sebru cezauhul cenne. Remezan, meha Remezanê meha sebrê ye. Fe wek me gotî, ne wella ji ey tiştek biçûçik ez ê exlaqê min teng bibê, yanî mêj bê, rojî bê, çi bê heme wê te dielimêne sebrê. Yanî mêj, mêj ne hesanî ye tu rabê ji sibeha tu destmêj bigirê û ava cemidî û di sermayê de yan tu berê xwe bidê mizgeftê, ev hemû sebr e. Ti rojî digirê ji fecrê heta mixrebê bê av û bê xwarin. Ew jî sebr e. Fe rojî te dielimênê sebrê. Medresa sebrê ye Remezan. Fe însan heta jê werê divê xwe yanî bielimênê sebrê ji bo xatirê karibê yanî di jiyanê de muwacehê bikê, muwaceha heyatê bikê. Ji ber ku em heyata me heme îbtîla e, rehetî nîne. Welenebluwennekum bişey'in minel xewfî wel cû'î we neqsin minel emwalî wel enfusî wel semerat we beşşirîs sabîrîn. Xwedê Teala dibê mizgîniyê bidin wa kesên sabir. Ellezîne îzâ asabethum musîbeh qalû inna lillâhi we inna ileyhî râciûn. Yanî çi musîbet were serî wî ne, yanî wê bisebirê. Inna lillah we inna îleyhî racîûn. Pirsek di bavê kawa dibêje Selamu aleykum Seyda kefaret hel sena şqed nidfa yellî bi Ewropa. Taban min got ez ê dubare bikim meha fitra fitra Remezanê. Belkî pirsa fitrê dike yanî ez dibêjim gudaniye kefara ale kulî hal kefara ew çi ye kefaret? Kefara êk însanê ku nikaribê rojî bigirê ew ê kefara xwe bidê her rojekî îtamu miskîn. Îtamu miskîn yanî însanekî tu bi xwarin bikê. Li cem te li Ewropa te herê metamekê wecbek xwarin tu bixwazê biheyz têra însanekî bikê. Çiqas dikelifê ser we? Belkî par hedidandibûn heft heşt euro. Heft yan heşt euro hedidandibû. Ev kefare ye. Ê ku nikaribê rojî bigirê, sanê nexweş bê, ew xitiyar bê, ew yanî nikarê wê we alellezîne yutîqûnehu fidyetun taamu miskîn weke Xwedê gotiye. Ema heger pirsa te fitre bê, sedeqetil fitr, ew ne deh dor, deh euro ye ji ber ku bêhtir e. Ev ne yanî 600 gram e, ew wecbek xwarine ev hadî du kîlo û nîv xalib qût li ber e. Yanî tu birinc hesêb bikê, tu savar hesêb bikê, tu xurme hesêb bikê, tu çi hesêb bikê îro zêdeyî 25 hezara ye gorî vir welat. Em me yê Ewropa yanî merakizê wa yê îslamî li Ewropa dihedidênin Par deh bû, ez dibêjim belkî îsal jî belkî deh e. Meha Remezanê taban weke rehetîkê li cem însan çêdike, wilo itmainanek li cemê çêdibe. Xwedê Teala dibê Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Yanî bi zikrê Xwedê wilo dil rehet dibe. Fe însanê bi rojî bê tu dibîne yan Quranê dixwîne, yan li mêş dike, yan zikrê Xwedê Teala dike, yan karê xwe yê dinyayê dike û ew bi rojî ye û sabir e û muhtesib e. Ji ber wilo yanî men same îmanen wehtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Ê ku ji bo Xwedê bigire, îhtîsaba ecrê xwe û taba xwe li cem Xwedê dike, Xwedê Teala gunehî tevî jê re efû dike. Ê gunehê ku kirî beriya vê Remezanê timam Xwedê Teala jê re efû dike. Fe rojî ew ew rehetiya nefsî çêdike. Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Û rojî jî însan yanî dielimêne ku muwaceha heyatê bike û halet çi haleta nefsî pêr were weke me gotî heta ku hinek di heqî de şaşî bibin wana Feîze lezî beyneke we beynehu edawetun keennehu weliyun hemîm heta ê neqebîna te wî de dijminê te jî bê yanî ji xwe re beke ken û dostê te ye yanî jê ne qehre qehra wî deke dilê xwe de fe te te dielimênê ku te yanî debta haleta xwe a nefsî silûkî bikî. Taban feyda nefs rojiyê nahiya nefsî gelek heye yanî nayên jimartin. Gelek ulema gotiye merkezekî tibbî alemî gotiye gelek tesîra rojiyê heye di halatil îktîab de. Halatil îktîab ew halat dibêjin halatil qeleq, el weswasil qahrî ev heme ev nexweşê hanê ku rojî bigirin wê îstîfadê wê ji rojî wê wê ji rojiyê bikin. Taban meha Remezanê meha teqwayê ye ya dûrketinê ji tiştê ji fewahişa ya tiştê nebaş, ji dûrketine ji guneha weke dibê rih safî dibê ew şewaibê ku ew gemara ku bi saleweqat pê ve dieliqê meha Remezanê paqij dike. Ew rih û ew dil yanî ew dilê zingargirtî tê wekenu paqij dike. Însanê însan dihêlê yanî subhanallah di Remezanê de tu însan wilo yanî bizra xêrê tê de xurtir dibe. Tu dibînê wilo çima nê bêhtir sedeqat bêhtir di Remezanê de tên danîn. Quran bêhtir tê xwendin di meha Remezanê de. Bêhtir însan li Xwedê divegirihin, li mêja xwe dikin di meha Remezanê de. Yanî subhanallah Remezan ew nefsa însan de ew bizrek heye, ew bizrek keenno di Remezanê de geş dibe û xurt dibe û dide xwe. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye ew bizra hanê ne bes di Remezanê de, saleweqat ew bizra li cem me xurt be û hijêkirina xêrê û emelê salih li cem me em hey jê hebin. Em hewlo em hatine dawiya xeleka xwe ya îro belkî pirsek jî heye dibê hel yecûz qîraet Quran min telîfon bîdûn wudû belê ti karê ji Quran Quranê ji mobaylê bixwênê bê destmêj ji ber ku ulema gotina bina ne mushefe. Ev weke weke yanî zebzebat in ew weke yanî erqam in. Wahid û sifir û wahid e ez bêjim belkî. Fe ne îtîbar nabe mushef. Welew hinek ulema gotiye wextê ku tu vekerê vekê ser Quranê tê teamulê bi mobayl re bike weke weke keenu Quranê. Bavê Kawa dibêje dibê 200 euro bes e ji ji feqîra re belkî qesda wî ne ji bi nisbetî kefarê ye. Yanî tê biqesimênê Çiqas e dikê însanê ku rojî nagirê deh euro tê her rojekî deh euro dibê dibê 300 euro belkî ne ne 200 euro ala kulî hal mesele hîsabî ye yanî hûn karin hisab bikin em hatin dawiya xeleka xwe hûn bimênin xweşiyê de we sallallahu ala Muhammedin nebîl umî we ala alî we sahbî we sellem wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.